Bi hezaran xwepêşander roja Şemiyê li navenda Parîsê meşiyan ji bo rêzgirtina sê çalakvanên Kurd ku berî 10 salan hatibûn kuştin û qurbaniyên êrişa meha borî ya qanûnê li Parîsê ku tê de sê Kurdên din hatibûn kuştin. Endama hevsoziya bo gelê Kurd ya Montpellier Delphine Petit dibêje ku ev dadmendiyê dixwazin. L'enjeu c'est quoi? C'est de réclamer que juste que justice soit faite. Em çi dixwazin? Em tenê daxwaz dikin ku dadmendî pêk bihêt. Ji ber vê yekê ye. Dema ku li Parîsê komkujiyên siyasî çêdibin, em bizanin kê fermana wa komkujiyan daye û tawanbar bên darizandin û da ku em meznahiya karesata qewimî bizanîn. Heke edalet bi wan sê çalakvanên berî 10 salan hatîne kuştin pêk hatiba û kujer hatiba cezakirin, belkî ev êrişe jî pêk nehatba. Çalakvanên Kurd li Fransayê her tim îdia dikin ku îstixbarata Tirkiyê fermana kuştinan daye. Pour ça, on voulait de, de, on demande Em ji dewletê alîkariyê dixwazin ji bo ku tenê gotina em bi we re ne nebêjîn. Erê em dizanîn gel bi me re ye, baş e, lê divê rayedar ser wan bûyeran rawestin. Divê kesên ku dibin sedema wan komkujiyan peyda bikin. Peyvdarê Komeleya Hevsoziya Parastina Gelê Kurd Salih Azad balê dikişîne ser komkujiya sê jinên Kurd yên 10 sal berê. Bien sûr, nous sommes en train de vivre ce que Tiştê ku me 10 sal berê dîtî dîsan em dibînin. Yanî sê jinên Kurd hatin kuştin. Lê mixabin lêpirsîn bi ser neket. Tevî ku dadwer lêpirsînê bi awayekî eşkere rola îstixbarata Tirkiyê destnîşan kiriye, lê mixabin berpirsyarên vê komkujiyê tu carî nehatine lêpirsîn, nehatine darizandin. Xwepêşanderên ku dadmendî dixwastin wêneyên qurbaniyên Parîsê Sakîne Cansiz, damezrînereka Partiya Karkerên Kurdistanê PKK û du jinên din Fidan Dogan, Leyla Şaylemez hilgirtin ku di nehê çileya 2013 de di navenda ragihandina Kurd ya Parîsê hatibûn kuştin. Wan her wiha wêneyên sê Kurdên din jî hilgirtin: Abdurrahman Kızıl, Stranbêj Mîr Perwer û Serokê Tevgera Jinên Kurd ya Fransayê ya girêdayê PKK Emîne Kara ku meha borî ji aliyê kesekê bi navê William Mallet ve hatibû kuştin. Cetûzel, Dengê Amerîka.